Li destpêkê hizra vê çendê bû me çêbû ku em dizanîn dê çawa bajarekê aram, şarekê parastî çawa dê berdest bîtin. Ev e jî wekî hemî welatê cîhanê herêkî sîstemekê onlaynî heye ku ji vanê tu wa rojane karê tu wa gelekî bi asan diketin, gelek aramiya bajarê diparêzît, gelek cûrê zehmetiya bi sanahî têxîtin. Ji ber hindê me jî hizir kir ku ev projek li dev me jî dest pê bike tu berdest bîtin. Aplîkeşna Rêberê Adem kar înanê gelek gelek yê efsane heye û yê bê beramber e bo her kesekî demê bi kar tînîtin. Bo xwedan kompanî û cihên guzarî û cihên giştî em dibêjîn ka çi tê de an çi berdest bîtin. Dibît bîte pirsyar bo gelekê ji we. Her cihekî bo nimûne bo her kompaniyekê profaylek dête dirustkirin nav Rêberê Adem de. Ev profayle pêkhatiye ji çendîn wêne, navûnîşan, xala GPS'î, jimareyê peywendiyê yan her curekê peywendiyê hebîtin. Digel hindê hemî malper û peyc û sosyalê wana dikevine di nav de. Ev e li gel çendîreka li derbarê karê wan a, ku karê wan a ji çi pêk têt an çi curê di xizmeta hene. Nûke Rêberê Adem du zimanê berdest e, zimanê kurdî û erebî û di dahatekê nêzîk de bo zimanê îngilîzî jî tête zêdekirin. Hebûna projeyên piştgîriya projeyan ji layê rêkxira û dam û dezgehê resmî ve gelek gelek delîveka baş e bo genca ku xwe pavêne her biwarekî de an jî xewnê xwe bikene rast. Ev e bo gelek kesa dibîte êkem pêngav yan bo gelek hizra dibîte cihê destveînana xewna. Ez Rizgar Mehmûd, xelkê bajarê Dihokê, xwedanê hizra aplîkeyşnê Rêberê Adem.